Neke min heye Doktor Arzu Yilmaz Seroka Beşa Pêwendiyên Navdewletî li Zanîngeha Emerîkî ji Duhokê wê li gel min be. Dem baş Arzu xanim. Îro ew dema ku Ebadî û Heşda Şe'bî ji bo bicîkirina her şeş daxwazên xwe ji Herêma Kurdistanê re diyar kiribûn bi dawî dibe. Herêma Kurdistan ango desthilata Kurdî wan xalan qebûl nakin. Ebadî jî rijd e li ser daxwazên xwe. Bi nerîna we wê çi ji vê krîzê derkeve? Yanî li berî her tiştî pirsgirêka Kerkûkê tenê pirsgirêkekî navbera Hewlêr û Bexdayê nîne. Divê em yekê bizanin û li gorî vê em şiroveyên xwe bikin. Ji ber ku di dawiyê de di dema du hefteyên derbasbûyî de em dibînin ku Amerîka û Îran di navbera wan du aliyan de peywendiyên wan aloztir bûne, gelekî daxuyaniyên cuda hatine. Di xala dawiyê de ku em gihiştînê de ku hêza Quds ya ser bi Spaya Pastaran kete nava lîsta sizayan de. Yanî ku rewş niha wiha ye. Heşda Şe'bî di astekî herî bilind de di bin bandora Spaya Quds de ye ku li bin fermandeya wan de hereket dike. Eger em wisa bibînin, niha em dibînin ku hevdîtinên navbera Hewlêr û Bexdayê de berî vê dibe ku Emrîka li saheya Iraqê gere vê yekê bizane ku Heşda Şe'bî hêzekî meşrû e yan ne. Yan hêzekî wisa ye ku vê bikare li gel Hewlêrê gotûbêjan bike û daxwaziyan bike, ev yek gere bê zelalkirin. Di rastiyê de ev mijar eger em vane şirove bikin piştî gel dikarin derînê xwe bêjin. Hûn jî dizanin di şerê li dijî DAIŞ'ê de pêşmerge xwediyê roleke serekî bû. Niha jî Heşda Şe'bî gefa êrîşê li dijî pêşmerge dike. Eger hat û şerek derket wê çi bandorê li ser helwesta civaka navdewletî bike li hemberî Iraqê? Helwesta civaka navdewletî wê were guhertin eger şer çêbibe? Dengê we bi başî nayê, dengê we kêm tê. Belê, eger. Bê zehmet pirsa xwe dubare bikin. Wê hevkarên min niha careke din dubare bikin pirsê. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de pêşmerge xwediyê roleke sereke bû. Niha di bin gefa di bin gefa Heşda Şe'bî de ye. Eger şer derkeve wê çi bandorê li ser helwesta civaka navdewletî bike? Wê helwesta navdewletî li hember Iraqê were guhertin? Niha ev ew peywendiya vê bi wê bersiva heye ku min berî niha de. Yanî di devê di civaka navdewletî yanî ev jî em gerek cuda bikin ji ber ku peywendiya wan gelekî aloz bûne. Civaka navdewletî îro ku em behsa vê dikin bi giştî Emrîka û Ewropa tenê ev in têne lixwegirtin lê niha Emrîka û Ewropa li ser vê mijarê bi taybetî li ser Îranê nerîna wan cuda ye. Ez çima vê yekê dibêjim? Wekî min got civaka navdewletî Îran rola Îranê li Iraqê divê xwe yek alî bike û her wiha Heşdî Şe'bî ku girêdayî Îranê ye gerek bizane ku ev aktorekî meşrû û rewa ye yan ne ger bersivekî ji bo vê bibîne. Heya ku bersivekî ji bo vê pirsê nebîne bi taybetî li Kerkûkê û bi giştî li Iraqê li Yekîtiya Iraqê derbarî vê mijarê em nikarin çi bersivekê bi dest bibînin gelek vê zehmet be. Çawervanî niha li vê yekê ev e ku Heşdî Şe'bî pêwîste pêşiya wî bê girtin. Ji ber ku Heşdî Şe'bî eger Kerkûkê bi dest bigire dê wê teveyekî ku berî serxwebûna Kurdistanê êdî Iraq êdî ser Iraq yekparçe namîne êdî gelekî wê bibe nîşaneyekî giring. Di rastiyê de civaka navdewletî eger bixwaze ku Iraq yekparçe bimîne û ev karên ku li hember Îranê dike biryarên vê xwedî bandor bin, pêwîst e ku mijara Heşda Şe'bî carekî din bê We jî behsa mesela hêza Qudus kir ku niha di lîsteya cezayan de ye. Amerîka dixwaze bi taybetî di aliyê aborî de wê tengav bike. Wê ew yek tu tesîrê li ser Heşda Şe'bî bike gelo? Raste rast? Belê, belê. Taybet gelek vê bandora vê hebe ji ber ku bandora Îranê li ser meydana siyasiya Iraqê demekî dirêj e ku heye. Li niha Heşdî Şe'bî bi giştî li. Hêzekî çekdar ya Îranê li meydana Iraqê ku bi vî awayî hate pêkirin, ev tiştek ku ez dixwazim binê wê xet bikişînim ew e ku di proseya di serdema Obama de û bo rûbirûbûna DAIŞ'ê 8 Şe'bî hate avakirin. Lê di gel hatina Trump û bidawîbûna şerê li gel DAIŞ'ê rewşekî nû derdikeve. Niha ev hevkêşeya nû de êdî ew fonksiyon pêgeha ku 8 Şe'bî hebû pêwîstiya min pê nemaye. Êdî ev jî ji ber vê yekê di nava asta civaka navdewletî de gelekî pirsgirêk li ser meşrûiyeta vê hene. Niha em di qonaxekî veguhêzin. Yanî ez dixwazim vê yekê bêjim ku li gel rêkeftina etomî ya Îranê û li gel rêkeftinên civaka cîhanê de lê ev niha civaka cîhanî ku dixwaze care din sîstemekî nû ava bike em di qonaxekî veguhezte ne. Di vê qonaxa veguhêz de eger şerek di navbera 8 Şe'bî û Pêşmerge de derkeve berî her tiştî divê Amerîka rê li ber vê bigire. Berî vê yekê jî pêwîst e ku rê li ber vê yekê em bizanin ku aya 8 Şe'bî pozîsyonekî siyasî ya bi quwet heye yan ne ev gerek bê Gelekî spas Doktor Arzu Yilmaz Seroka Beşa Pêwendiyên Navdewletî li Zanîngeha Amerîkî ji Duhokê li gel me bû. Zor spas.